Du veneyên hunerî yên bi navê Merlin û weneyekê Menrey hefteya borî li New Yorkê bo pêşfirotanê di mezatekî hunerî ya navdar de Mezata Christie de hatin pêşkêşkirin. Alex Rotter ku di vê mezatê de berpirsê hunera sedsala bîstan û bîst û yekanê dibêje ku her du berhem jî ji sê koleksiyonên mezin yên herî girîng hatine bijartin û ser hunera sedsala bîstan nêrîn û dîmenekî bê hempa temsîl dikin. Vê mezadê da me hewl da ku berhemên bêhempayên sedsala bîstan bidin nîşandan. Bu vê yekê jî me koleksiyona Thomas û Doris Aman, Anna H. Bass û her wiha Rosalind Gerstin Jacobs û Melvin Jacobs pêşkêş dikin. Alex Rotter dibêje ku bo Merlin nêzî 200 milyon dolar hatiye pêşkêşkirin ku ev nirxa herî bilind ya pêşfirotanê ku di mezatê de hatiye dayîne. There's no other painting that represents this. Wêneyekê din tune ku wiha vê ciherrengiya hestan temsîl bike û bala temaşevanan bikişîne. Dilên mirovan û me bigire. Ji ber ku Amerîlê ne ew ya herî xweşik bû. Jiyana wê ya herî xweşik û trajîdîk bû. Her wiha Rotter weneya Menrey jî destnîşan dike ya ku wekî weneya herî mezin ya girîng ya ku heya niha hatiye çêkirin. It's the beginning of rheography. Ew li destpêka wênekêşiyê ye. Ev berhemeke bêhempa ye. Tu carî nehatiye firotin û herdem bi wênekêşiyê weke berhema destpêkirina şêwaza hunerî hatiye nirxandin. Bi rastî wek destpêka sürrealîzmê jî têdîtin. Mezata Christie di 13 gulanê de dest pê dike û wê bo hefeyekî berdewam bike.